Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me, Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên hêja di bernamak nû ya bi navê Eşîrê me em li pêşberî we ne di bernama xwe de îro em li Şirnex in, li bajarê Şirnex gundê wê em li Dêrgulê ne, li Dêrgulê înşellah kêlîkek di em ê dakevin nava gund herin mala Osman Axa Osman Axa mezinê Batûmiyayî, axayê Batûmiyayî. Em ê bi wî re di derheqê gundê Dêrgulê û di derheqê eşîra wî de hevpeyvînê bikin li herêma Şirnex. Eşîrek Şirnexî din îro em ê bi we bidine danasîn hem herêma Şirnex û hem jî eşîrê wan yê ku li herêmê înşaellah em ê di bernama xwe de bi hevpeyvînê xwe Em ê bi we bidin danasîn. Niha em li dost bênderê gund in, li jora gund li herêmekî gund xuya ye ji xwe ji we jî ve xuya ye. Xunaviyek baranê tê li derdora me çiyayê dorê yê cûdî berf li ser e. Xunaviyek baranê tê her wekî dua dike ev baran. Em ê jî niha dagerin gund. Osman Axa li oda wî di derheqê eşîra wî Batûmiya de bi wî re em ê hevpeyvîn. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam be û li ser al û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz di bernamak nû yek ya bi navê Eşîrên me em îro li bajarê Şirnex Li bajaroka wê li Dêrgulê em li pêşberî we ne. Îro bi rastî li Dêrgulê em mêvanê Kekê Hecî Muhemed Demîr in. Kêlîkek di ez ê mazûbanê xwe bi we bidime naskirin û ez ê xêrhatinê jî ya bernameyê tê de bidim ji xwe ew mazûbantiya me dike ew û mirovê xwe gundiyê xwe. Lê belê wekî Adet û herdemê bernamê xwe çawa ku me bi şehr û helbestek Seydayê berê me vedikirin, îro jî em ê bi şehrek Seydayê Mela Ehmedê Cezîrî em ê vekin. Çunkî em li bajarê Şernexê ne, dîwana Seyda di dest min de yî ya Mela Ehmedê Cizîrî, em ê bi şehrek wî bernama xwe vekin, paşê naveroka bernama xwe ya mazûbanê xwe ez ê pêşkêşî we bikim. Maneya eşqê bêm çi ye lew min bi çeşmê dil diye. Eqsa cemalek safî ye lamî di mi'rata me da. Husn û mihebet zatek in, me'şûq û aşiq latek in. Lê sûret û mîratek in, her yek di maneya xwe da. Ger dîlber û wer aşiq in, arif di vê da sadiq in. Ayîneyê nûra heq in, cîh cîh di wan de cilwe da. Aşiq ew e, dîlber ew e, zahir ew e, mezher ew e, ruh û beden gewher ew e, di her şahidek durdanê de. Di her şahidek da dêm ji dûr, Ruhek dibexş ba remz û sûr, Xeta xubarî nuxtepur, Katib ji bala nuxse da. Herfên kişandî katibî, Nûra di ruh û qalibî, Yek yek bi îsmê wahibî, Î'rab û cezme nuqte da. Nûrin ji ser heta qedem, Neqaşê ser meşqê qidem, Pê zeyînan lewhê edem, Her yek bi yek dî ceşne da. Ev şikl û sûret sewirîn, Eslin li bal bala zeyinîn, Nîsbet bi wan em sayîn, Tertîbê xelaqî we da. Belê em Seydayê Cezerî bi rehmet yad dikin ji bo van şe'r û helbestê wî herrikbar. Temaşevanên hêja em li gundê Şirnex yê Dêrgulê ne. Dêrgulê li dost bênderê gund jî kameramanê me şanî we da. Bajarokekî yanî bi tirkî dibêjin qesaba bi kurdî dibêjin bajarok bi Şirnex ve girêdayî. Bajarokekî gundekî mezin e. Em niha li oda Hecî Osman Axa rehma Xweda li miriyê temaşevana teva û yê hezira be li wî je li wî jî be. Em li oda Hecî Osman Axa ne. Em kurê wî Hecî Mihemed Axa me pêşvaz kir, mazûbantiya me kir. Niha li tenişta min î çepê ye. Kekê Hecî hûn bi xêr hatin bernama me. Xweda ji we razî be. We deriyê xwe yê gundê xwe ji me re vekir. Em spasiyê xwe û pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we û tevê eşîra Batiya dikin ji bo ku we mazûbantiya me kir. Ser çava hatî. Çavê we neyêşi, Xweda ji we razî be. Li tenişta min î çep ya rast temaşevanên hêja kek Huseyîn Baygin heyî. Kekê Huseyîn hûn jî bi xêr hatin bernama me. Çavê we neyêşi. Xwedê ji we razî be. Çavê we ser gula be. Xwedê ji we razî be. Dîsa li tenişta min î çep muxtarê gund heye Kekê Hecî Ehmed Demîr li kêleka wî, Kekê Osman li kêleka wî Hecî Hemîd kurê Hecî Osman yê duyemîn heye. Hûn tev bi xêr hatin bernameyê. Xweda ji we razî be. We mazûbantiya me kir, we deriyê xwe ji me re vekir, yê gundê xwe vekir. Temaşevanên hêja em li gundê Dêrgulê ne. Kekê Hecî Muhemed Demîr di derheqê eşîra xwe Batiya de Em ê pê re hevpeyvînê bikin. Lê hûn hez dikin beriya em derbasî hevpeyvîna xwe bibin, ka bi kurtî em mazûbanê xwe nas bikin, paşê wê ji me re behsa Batiya, eşîra Batiya û wê behsa gundê xwe, gundê Dêrgulê bike. Kerem ke kekê Hecî. Navê we, bernavê we, yê bavê we. Navê navê eşîrê. Na na yê we. Navê we û bernavê we, soyadiyê we. Navê me. Belê. Mala Ozman Axa. Belê. Maznê Batiya. Yani me em yani maznê Batiyanî. Belê. Peca Batiya Belê. Ne yani eşîre tenê tê xwendin. Yani pênc eşîre. Belê. Em berî derbasî wir bibin kekê Hecî. We got ez kurê Osman Axa me, hûn yê mezin in. Ji xeyrî we birayê me Hecî Hemîd li vir e. Ev birayê me Ehmed e, Birayê Ehmed ew jî muxtar e birayê we. Birayê min e. Belê. Ew jî Evdilhemîd e. Hûn çar bira ne? Ya kesekî de heye ji we pê ve? Em 11 birayî. Maşallah. Hemû jî li gund in. Em 11 birayê Hemîd Dêrgulî. Rehmetiya apê Hecî yek pîreka wî bû. Çar anî. Maşallah. Tam axa bû apê Hecî. Riyayî we şopand kesekî kekê Hecî. Na wala hîn neşopand. Neşopandî. Yanî axa ji we dernek axa ew bû. Axa ew bû. Xweda bi rehma xwe efû bike. Li heyatê ne Henin di heyatê ne henin çend heb li heyatê ne? Sê di heyatê ne di du jî em ê Xwedê. Xwedê Teala rehma xwe li wan û li apê Hecî teva bike. Birayê we hûn her 11 ji xwehê we çend heb in kekê Hecî? Xwehên me jî 16 heb in. Maşallah. Yani ez dibêm bi bereket bû ew zewacî wî Yani însan dil dike ki birayî wî û xwehî wî pir bin. Malbat jî pir bi. Yê we jî di wî warî de hûn bi siûd in bi rastî. We got muxtar, muxtarê gund birayê we yî. Muxtarê mehelê. Belê. Zû di muxtarêkekê hecî. Maşallah. Maşallah. Qey millet demek işte memnûn raqîb dernakeve. Belê, belê. Kekê Hecî ji eşîra wer dibêjin eşîra Batiya. Eşîra Batiya. Belê. Ji ku hatin yanî hûn karin behsa eşîra xwe bikin yanî hema we xwedî nedî hûn li vir bûn ya hûn ji ku hatin li vir bicî bûn. Eşîra Batiya eve tarîqa yanî em zanî. Tarîqa ez zane eve 550 sal e. 550 sal ji Qoçî Beg ve. Qoçî Begê. Koçî Beg. Qoçî Beg. Qoçî Beg bî yanî hatiye vê mîrê Botan. Hatiye yanî Misêrbînê navê gundî çi ye? Marbat û Qoçî Beg kurê Bilal e. Bilal kurê Qeya Beg e. Kurê Qeya Beg e. Hatîn mîrê Cizîrî. Yani yani xwînî bîn çawa çi bîn Misêbînê hatîn yani Pêşewe ji Nisêbînê de. Misêbînê hatîn. Yani dema koçî be. Yani hojî gundê bî yani du gundin. Yani pişta Misêbînê. Lê ew ê bavpîrê we jî hatin. Bavpîrê me Qoçî Beg. Belê. Qoçî Beg ji wê de hat. Belê. Li wir merivê we hene kekî hecî Nisêbîn. Wê de niho mirovê me heyn. Hevdû dinasin. Yani negele. Belê. Yani negele yani em. Pêrga we heye ser hev çûn û hatin. Ne. Hûn naçûn nayên. Paşê hatî û li vir bi cî bûyî. Li vê de cih biye, Cizîrê cih biye. Yani Cizîrê cih biye. Cizîrê de belbe dewrê mîregan e. Dewrê mîrê Botan e. Belê serdema hatî mîrê Bota yanî herêm di bin tehakuma wî de bû. Bin hukmê mîr de bî. Bin hukmê mîr de bî. Mîr jî rabî yanî de du cara sê cara çûn Tewrêzê. Çû Tewrêz tu zanî Îranê ye. Belê. Îranê ye. Tebrîzê. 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 Tebrîzê Îranê yanî venegirt. Yanî heş ku nû dewlet biçike venegirt. Qoçî Beg piştî hingê rabî çûnî Mîrê Cizîrî. Yanî ewil çaxa ji Nisêbîn çû ewil çû Tebrîz. Tebrîzê wî qebûl nekir. Venegirt dar girt. Ve yanî dewlet çû dewleta şûna dewleta gir hingê mîr bî. Yani şûna dewleta me hûn mîr bî. Yani destê mîrega de bî. Ve kontrota mîr de. Ve dema mîr çû yanî venegirtin piştî hingê zivirê Qoçî Beg çûn mîr sekinî gotin mîr got hey izna te hebe ez ê çi Tewrêzê vegire. Ey got tamam ez ê ez ê iznê ji Stenbol xwaze ji mezinê xwe xwaze koy çi bîjin wê gorê ez ê te wike. Rabî cab dagê rabî cab da wê de heta zivirî gova sê ca em çî me venegirtiye ew zelamê werî bila biçe çi mehzeme heyî bide yê çi miletê heyî keyfa xwe bila ji xwe re bibe çi bije. Ew ê rabî ket nêv eşîra Yanî nêva eşîrê Botan yanî xwe re jî girt û eskerê xwe helanî û çû Tewrêzê. Dema çû Tewrêzê rabî dora Tewrêzê girtin. Got eskerê xwe got bisekinin ka ava vî şehrî ji kû dê tê. Yanî ava wê. Ava vî şehî ji kû dê tê. Rabî av Rabî av dîtin, serkaniya avê dîtin. Got rabî vê avê biqetînin ser şehr. Rabî ew ava qetan hingê sûre bî. Ew ava qetandin pîşiya wê avê girtin. Pîşiya wê avê. Pîşiya wê avê de girtin. Rabî Tewrêz heftî yere, me dema ma bî av. Rabî Tewrêz teslîm bî. Teslîm bî Rabî xercê wê filanê wê mezemê wê çi tiştê wê me hingê talan bî. Yani talan kirin anî û deyê wê jî deyê wê du şiklê mala ser bî. Du şiklê mala ser deyê wê bî her du şikl wê zêr bî. Yani zêr bî. Ew derî jî ji ber vekirin. Ê bajêr bûne. Ê bajêr yani yê qelê. Yê Sûriyê qelê. Yê qela Tewrêzî. Rabê oniyê xistin ber vê mizgefta mezin tuna Cizîrê. Oniyê xistin ber mizgeftê heta va. Pîşa 20 sala janê ew derîn ma. Vê piştî hingê hino hatin yanî dizîn çawa çi yanî belê. Vê dema ew vegirt û hat hine eskerê xwe jî nûştin wê dî. Nû hine insanê roq û çî beg nû yên tewêzî heyî. Yani Îranî. Belê, tirba wî lûr e. Yani yên heyî. Belê. Yani mirovên yani. Merov wê wel wî heyî. Belê. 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 Vaja dema zivirê hat vê dê pîşa hingî mîr. Mîrê Botan. Kursî ser dê birca beley nivîsî. Niho ji me re dibêje şilet. Em pênc eşîrî. Wey bêrînjin malata te nane. Niho dema em pênc. Yani hûn batî dun. Em pênc bî pênc eşîr. Taya, Keço, Botyo, Xîrigo, Mîsaraşo. Veca her pênc veca her pênc eşîr her çar eşîr yanî me qebîl dike mazinê xwe wey hec ku yanî bilîjmij mala veca yekê bike mazinê xwe. Yanî niha em ew gê wan dema em bikevin. Yanî wek koalisyon hikûmetî pêş koalisyonê em her pênc eşîr wey hec ku nû destê me veca ev tiliyên he jî biçe û nû yanî em her pênc eşîr nû wedî. Yanî em ser yê ew bî. Belê. Yanî Veca ser wî deyî nivîsî bî. Belê. Ser wî kursî ko veca çi yanî hingê çi tenge wî yanî şil yanî şilit hebî çi tenge wî şilit hebî em nizanî her pênc eşîra. Ser wî kursî nivîsî bî gotibî kul û şilil qetil helal. Yanî qedê xwe helal kiribî. Wey heç ku no yanî ferman e. Yanî ew bibe. Pêro Mehmet dema qoçî be Tewrêz vegirt û zivirî hat, mîr gotê te çi divê? Mîr gotê te çi Emîrê Cizîrê gotê te çi divê? Min got ke tişta te bivê ez ê di te tu êdî vegirî. Got ev kursî heye. Got ya vî kursî ne got got la got mane min gotiye me qewlê xwe kiriye. Me qewlê xwe kiriye Rabî Rabî soza Rabî wezîrê wî gotê got mîrê min got kursî bide gê. Ya vî ji derê xwe dema me bivê em ê dîsa dixê cihê wî de. Ko ya pî çengê nivîsî wî ko te ya ji pîşî pî filan hengê werî tiştê werî hebî. Rabî dema kursî dayî ew ê Rabî qapîtê xwe ji xwe kir. Qapîtê xwe ji xwe kir danî eynî di dilê wê de. Baqil bû. Danî wê erdê dest avê çakûç ew kursî hûr kir kir wey ew gî gurê xist nê qapîtê xwe de berdal ava birca belek. Berdal avê de berdal ava birca belek de mîr gotê ka vê te çî dîdî. Mana ve te te xwe kir te îşê xwe pey anî te girava xwe pey anî. Got wala miletê min koçerê min eşîra min Bîzûzan e. Yanî milkê wa tune. Got milkê wa tune ne. Rabî got vê de sar bibe hûn û tixwî me pira Cizîrê ye. Eynî ber pirê xwe li ji mala. Topraxa xwe batiya. Yanî ya batiya le hûnî. Çend kîlometreyî teqrîben ji vir ketiye hecî? Ji vê de heta Cizîrê. Ew cihaya kopriyê yanî. Yanî ji vê de heta Cizîrê. Sih kîlometre. Gotê raba sar bibe hespê xwe yê kihêl. û here. Yanî bajî heta îvarî merxe tu guhayî kû dê ev qase min de te û koçereta te. Yanî şilit her pênc eşîra. Ew rabî ji vê ji gotina xelkî. Melîma zelamê wî jî hebî ew jî axa bî filan bî yanî rabî xulamiyê xwe hest bi dagê mezed here ceh kir. Here olif kir, hazir kir. Yek mezel şernex olif kir. Welî wesayre. Yani welî olif kir û robî hê sor bî. Heta şego şaborî çû. Alandeşt. Tu Alandeştê zanî? Tu xwe bê Wanê. Heta baliyê Wanê ye. Yani ew go nod baliyê Wanê ye. Alandeşt baliyê Wanê ye. Heta Alandeştê çû. Ev qase do Yanî şilit. Do Qoçî Begî. Qoçî Begî re bivêje ev zozanên he vêl şilit lê vekir. Yanî ya ta dagê, ya kiça dagê, ya xîrga dagê, ya mîsreşa dagê û ya xwe jî ya xwe jî hej niho ya me Cizîrê deşt û zan pey ve. Yanî ber pira Cizîrê tu xisxê zanî. Pewrarî. Pewrarî. Yani pewrarî. Yani xwe me yani ca yani veqetandin nakevigî. Yani heta pewrarî no balê etobraqa botiyane. Yani eşîra botiyo. Havaya şengê ve ji qoçî beguher ve yanî ema dewam kî. Yanî ew çi yek dî dikeve dewsê de, ew çi yê dî kurê wî dikeve dewsê de, ew çi kurê wî dikeve dewsê de. Yanî heta an û. Ew karîzma eşîrê dewam e yanî. Eşîre hî dewam e, hî yanî ji qoçî bey ve dewam e. Yanî. Ew bavkê dijî, ew qebîlê dijî yê di hundir eşîrê de ew jî îhtiramê digirin. Ew ew ji miletê me yanî hî siyaneta me neşkênandiye, hî siyaneta me hî hî dewam dike û em jî xizmetçiyê wî miletkî, xizmetçiyê Tanî, Keçanî, Batyanî em xizmet em xizmetçiyê wan em ne mezin welî zulmê û filanê û ew yê bikî. Yani heta nû ew ji me qebîl dike heta ha nû goy ha vê saeta ha wî natiye. Elhamdulillah. Ji xwe Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê dibê mezinê qewm Seyîdê qewm xizmetkarê qewm e. Yanî însanê mezin bi rastî jî xizmetkar in. Heta li herêma me peyvek pêşiyayî dibêjin dibê mezin em ji çöplükê re dibên sergo cem we nizam çi dibêjin hûn jî dibên sergo. Dibê însanê mezin heşê cenabê we dibê wek sergo ni tu çi bavêj lazim tu hamil bik. Yanî Dibê kêmasî û qusûrê mirovî wî çi be lazim e tehamul bike, her kesî himêz bike. Yê we jî di wî warî de Xweda ji we razî be yanî hûn wesîfa xwe dikin. Bes Qoçî Bey yanî di cîna di min xwendî çer we behs kir navî wî min di cîna di tarîxê di xwendî ka îca ew tarîxa Kurda di ku di min xwendî anha nayê bîra min. Bes di tarîxê di jî derbas dibe. Kekê Hecî çend gundê we li vir hene ji xeyrî Dêrgulê? Yanî gundê me eştere yanî nava ahil de. Çend yanî gelek in gundê we? Gelek in. Belê. Nava vez nava ahil de wane. Bêje ê ê dûra bêje. Meze bonê bonê Bûtiyanê ye. Belê. Giver e. Belê. Gurdilan e. Bêsûke ye. Belê. Emoyan e. Belê. Girê Spîye, Gundige, Nanîwe, Qizilswe, Zirûne, Feqane, Banê Mihendane, Qesrigê ye, Hemane, Mila Qesrê ye, Kerim e, ez bîje te Dîran e, Mila Mila Kêye, Kanya Qeymuqam e, Mendîkeryan e, Mendîkeran e, Kendalîn, Çadirlî. Ez bîje te Mendîşanan e, Misûye, Nala Îzax e, Zûran e, Baskan e. Ev qase yanî me navyan e. Bi vana teva re elaqê we hene yanî çûn hatine we yê wan. Hemî miletê me hemî eynî wê et bijî te yanî heş ku dest e yanî vêca babi babi ge. Çunkî mesela em bêjin ew gundê we navê wan jimar teqrîba 30 hebî we jimart niha belkî heqwa sî heye. Mesela em bêjin gundek em bêjin gewer pirsgirêkayekî gundî çêbibe tê Dema pirsgeya gundiya çêbî yanî yê bonî me ke em ê çî wê dê em ê îşê wa pê înî çareser bikin. Yanî çareserkî tişta ji me bê em ê ji we re pêk înî. Yanî eşîr we hakem qebûl dikin nava. Yanî ev gundê min gotî te yanî kes bî me hey cahil tiştê yanî hene wekî dî tu tişt bî me nabe. Şîn û şahî ya hûn bavran. Şîn û şahî te wa filana wa em serî û yanî em xizmetçî wanî. Û ew ji me qebîl ki xizmetçî. Gelek baş e. Xwedê Teala. Em gelek ji miletê xwe yanî memnûnî. Em ji va eşiyê me yê min gotî tanin keçanin xêrvanin. Serokê wan kî ne kekê hecî? Mîsreşanin. Belê. Yani ew pênc eşîrê di. Em gelek ji we jî memnûnî. Heta niho em qebîl kirî em gelek teşekkür kî ji wan. Ew pênc eşîrê di bingeha ya we de. Serokê wan kî ne mesela yê Yê rîspiyê wan yê li wan tê guhdarkirin kekê Hecî. Pêşiyê wan. Yê pîşê wan. Serokê wan yanî axayê wan. Yê pîşê wan. Yanî yê karizma. Yê. Ê ana, ê ana. Yê nuhu. Yê nuha, belê. Yê nuhu kamil e, yanî vêje baba baba ye. Kamil e, Ferhanê Mehemê Ferhîn e, Evdullah Emerê Temel e. Yanî ev Cemalê Çetîn e, Çetel. Mesela Cemalê Çetel yê kê yî, yê kî yan bavî yî? Yê ta yê ta ev hesê ev hesê ço yê ta Yê te yan belê. Baba baba. Pêşkêşê wan in. Pêşkêşê wan ev. Û yê din ew eşîrê din pêşkêşê wan kîn ê di bingeha yê we. Yê kiça Evdirehmanê Hacî Bût ye. Belê. Xelîlê Xwest ye. Mihemedê Şemê bî. Bêşdar e. Yani ew jî veca her yekê welî yê bobegî ye. Ew yê ew ne belê ew yê kiçoy. Yê din yê Misreşan û mala Badû ez dibêjin mala Badû. Belê. Kekê Hecî bi vana ji xwe bîska dijî we got, we got têkiliye me bi wan re hene. Berê di urfa me de yanî di urfa Kurda de di herêma Kurdistanê tevî de yanî odê gund hebûn. Li mesela li Mêrdîn û li Diyarbekir û li Êlexê û li Rihayê û li Şirnexê jî hebûn. Hîn berdewam in mesela ev ode ya rehmetiyê bavê we ye. Belê berdewam in yanî meriv tên êvara yanî êvara êvara tecî zelam bi êvara derî vekiye Tê heta demê nivistinê em ji xwe re rîtinî ça xwe vedixwî ji texilî ji xwe re. Teknolojî derî negirtî. Ne derî derî nayê girtin. We baş kir. Derî hiç nayê girtin. Û rojê le tejî binê kolê yanî kêş kwî vebê yê nime rîne em ê ji xwe re ji texilî û ew kê îşî yê cameyê gehe be filan be. Pirsgirêkê milet jî tên wekî berê. Pirsgirêkê milet yanî îşiyê me hina hebe tê nime tiştan bikarî em jê re pêk tînî. Û îşê me li mala hebe em jî çîn malê wa ew tî ew ji îşê me pêk tînin. Maşallah ev qiyafetê we gelek bala min kişand yanî yanî bi rastî min kêfxweş kir qiyafetkî hem kurdî yê hem îslamî yê yanî ji kurdîtiyê wê jî îslamî yê qiyafetkî Gelekî ciwan e, xweşik e. Yanî hem ev şaşa serê we, hem qiyafetê we qiyafetkî rehet e, xweş e. Însan dibîne ewil îslam tê bîra meriv, paşê ew adetê bav û bavpîrayî bi sedsala û di herêma me de belkî yanî miriyê di goristana rabin û van cilê li ser me bibînin ji ber teva ev li xwe dikirin belkî bêjin ev ne yê me ne ev xerîb in jînî de hatine. Yanî gelek bala min kişand. Li gund ya jî di eşîrê de hene hîn yanî ya jî yê di yê di temenê wî di temenê we de yanî di emrê we de ev li xwe dikin ya jî wekî dil xwe dikin kesek. Wekî dil xwe dikin piçkê bihalîn. Buha ye. Buha ye. Mesela bi çi qas e? Yanî hev milyar pe ye. Walla gelek giran e. Hev milyar pe 1500 dolar, 1200 dolar. Yani çi ye ev xusûsî ev jî terzîbûna wî dere ya malî wî? Keja peze. Keja peze. Keja peze. Em dibên hirî. Ne ne herî. Ne herî. Tiftik. Tiftik. Tiftik tamam. Wallahi gelek ciwan e maşallah gelek xweşik e. Bes buha ye hebe. Ê erzan tune mesela. Yani yek bêjî mesela ez bêjim ez bêm perêm hew qas tune ez ê ji xwe re yek erzan. Tu yek erzan bikirî ne taze ye. Ne taze. Yani ne ne digo ne digo ne digo. Ê te jî wiha ye mamo. Yê min jî ev qumaş e. Ê te qumaş. Ev yıldız e. Ev yê heqîqî ye. Ev çi bi çi te çêkir mesela ev bi çend bi çi qas çêbû? Ev he 300. 300 baş e ji viya meriv ew ew axayî ye em. Axa lazim e biha be. Ev min 300 çêkiye. Ji xeynî durîtinê min 300 kiriye. Me 5 milyon durîna wî jî daye. Bî 350. Gez çêkim roj ke ez ê ji xwe jê te çêkim. Çi me lazim yê axa. Ama tu kengê bê ez ê sere çêkim. Na na yê Xwedê ji te razî be me hene kir. Yê axê zû diqetê jî. Zû diqetê. Ê belkî hene belkî yê hinekî de hene ne ev tenê ye. Heye heye. Em birincî. Se taximê de heye. Em ji çi ji Iraqê tînî. Hûn çi ji Iraqê tînî? Ew tiftîk. Nol vê de nema hîn. Li Duhok û Zaxo min dît. Duhok here Zaxo hene lê yê li Duhokê dikin. Belê. Falan Duhokê dikin ez binî. Belê. Şalên Duhokê hene, te yên erzan hene, yên giran hene. Heta 10 milyara, 15 milyara jî heye. Gelek giran e wala ya. Fala berê li vê de zehf çêdikirin. Pişkî normal bû. Bêje me Yanî qumaşî wî çêdikirin. Fala çêdikirin destê xwe çêdikirin. E pîregê wa dirist. Ha. Çav Bi deşiyê, bi teşiyê. Teşiyê diristin. Welî zirav spehî. Hegî no ew şal vê dê biya. Ew 15 milyaran hata. Belê. Yê filê aha Hacı Osman û xwe filê wa yên vê dê yê yê Dêrgulê ew şal çêdikir wegî niho ew şal vê dê biya 15 milyaran hata. Reza Seydo ev kexmen e. Belê. Ev ji emiya girantir e. Ev girantir e belê. Wala maşallah bi selametî biqetîne kekê Hecî. Bi rastî jî kekê kameraman ginêz bike gelek balkêş e yanî qumaşekî gelek balkêş e. Bi selametî biqetîne înşallah. Hûn dam li xwe dikin kekê Hecî ya di rojê were fermî de ya resmî de. Me bive me dam li xwe kim me bive me Ew qayîşî ev qayîşî dam li Ewil me dam li xwe dikir. Belê. Ev şar em jê re dibêjin. Hûn jî dibên şar. Em jî dibên şar. Li cem e jî berê. Şar. Giran in ew jî giran in. Ev jî eynî Ev rîse ye. Belê. Ev jî eyn ew Rîse wan yek e malê. Belê. Ev jî kej e. Yani kej e û liva berxan e. Belê. Ev xisûsiyet tu cemedan em jê dibêjin. Cemedan. Ateş cemedan eynî. Kekê Hecî ciwan ev kultur nemaye dibêjim. Ev kultura cilê Kurdî Yani yê herêmî. Mesela ev cil yê we herêmî ye. Li herêma me Cilê me Mêrdînê me fîstan heye. Meza cilê me ewil hemî û axleb holî bî. Ew tê bîra me ez giyaştim. Em zarok û can em dihatin Cizîr, Silopî. Me ji va re digotin şal û şapkê botanî. Yani botan yê botan bî. Botan ev wergirtin. Yani ciwan nemaye ew kultur. No done kêm e. Wala lazim hûn hininga bigihînin ji wan da nebe ev kultur. Ya bav û bavpîra ye. Kulturek îslamî ye jî û kulturek însanî ye jî. Însan çiqas tê de rehet e. Taze ye gelek taze ye. Kekê Hecî te dî cilê jinê me jî yê dayikê me, xwişkê me ew jî cuda bûn berê ji yê Anadolê, ji yê Tirkî kirasê dirêj hûçik hebûn li cem me. Henê yanî xwişkê me, dayikê me li vir zehf ew hê heyin. Berdewam e. Berdewam. Kultur wan xera nekî teknolojî. Gelek baş e. Înşallah wê berdewam bike ew kultur. Kekê Hecî di herêmê de we behs kir yanî herêma we we got Koçî Axa qonaxa rojkê bi hespê çûye. Paşê Mîr gotiye hudûdê te ev der e. Yanî Gotiye heta tu geştî heya Wanê. Gotiye tu soyîz nimîjê sar bî. Belê. Heta di ber xew tu bigî kû de bide te. Belê. Îca li gor tê fêhmkirin lazim e debra we jî li ser zîreetê be. Yanî debra herêmê ya eşîra we batiye. Milet ser ziraetê ye, ser ziraetê bî, ser heywançîlik bî. Yanî ewil em çû zûzana. Yani em namoy deştê. Yani ne yek warî feqîr biya ma ber dexlê filanê wek dî bihar em çûy zûzana em sê heyvan ma zûzana û nûga em dadgeroyê tatî. Mayî terşdarî yani heywancılık. Heywancılık ma ha. Ew jî debrek yanî Hindik. Hindik ma. Hindik ma. Ziraet hûn çi dişînin? Ziraetê dexlê dişînin nîske. Belê. Erdê we bi xêr û bêr in yanî wêrima wan baş e. Kuncî heyîn moşeyên erdê ofî. Kuncî Kuncî pî teîn çêdikin. Bi terla çêdikin ya? Hemû xwe çêdikin. Moşiko ew moşeyên. Aşê me yê avê heye li vê derê teînê çêdike. Subhanallah. Teîna Dêrgulê yanî tu behsa teîna Dêrgulê bikî şert e. Min bihîstibû navê teîna teîna wê. Hûn damlî çêdikin ew tahin. Aa spî dikin, ma kunciya pîrek spî dikin, bin aşê em diqelînî, aş me re aşê avê ye. Belê. Yê bab û kalê mala xwe ye, yanî yê wan e. Belê. A aşê avê çêdikin, teyînik welê Ana faha law aş digerana. Hojî hozir in. Ha hozir in, hojî vê tî de. Em rabin ne dûr be ke kê kameraman. Na wala ne dûr e. Em ê aş bikişînin. Yanî bûye bûye entîqa o aş. Bûye entîqa. Yanî kitira kitira ji beya 150 salan e. Belê. Ew aş. Belê. Kitira ji beya 150 salan e. Belê rast e. Yanî ji xwe berê gelek bi qîmet bûn wek fabrîqa bûn. Tune bûn însan dihatin Ji bo rêzê dihatin şev diman ji bo arê xwe bihêlin. Rast li herêma me jî wiha bû. Kekê Hecî eşîra we çend bernav tê dihene? Soyad yanî êk tê bîra we gelek in. Gelek in. Yê pir belabûyî kîjan in? Yê pir mesela em bêjin soyadiyê we Demîrê. Mesela yê Mamê Hecî Baygin in. Yê pir belabûyî kîjan in bername? Yê pir ez ê ji birê xwe re bijî. Yê pir Güngir in û demir in. Demir in. Yanî nêv eşîra me ya vê dê de yanî li Dêrgulê de yê pir her du in. Wekî din li ew bajarê din li gundê din. Gundê din vêca arî arî mesle. Belê. Te dî babek babek hene hene babek 50 60 mal hene mirofê hebin. Hene jî 10 mal mirofê hebin. Welê wêlê gore. Mere eşîra Batiya heger mere jimarekê texmîn bikî. Jimara wê li herêma Şirnex, Cizîr û Silopî û Şirnex û û Îdil çiqas jimara wan texmînî yanî? Texmînî Xwedê ez bîje yanî ya sada eşîra Batiya tenê. Batiya û ew pênc bavkê wan. 15 20 hezar gerek tê. 20 hezar mal tê hene. 20 hezar. 20 hezar mal tê hene ji kêmayî ve. 20 hezar mal tê hene. Belê. Cizîrê jî zehf e. Cizîrê. Ew ji aliyê wan. Hemûya hemûya. Belê. Rast in. Min bihîstî Cizîrê. Yani ji xwe me behsa wan heke ez ê behsa wan jî ki dane ene. Dane ene. Ernebat e, te yê te pirsa gundê me kir. Ernebat e, Gozgê e. Ewana bi Cizîrê ve girêdayî. Ew dû milê Cizîrê. Mila Qubê e. Yani ev jî yên me ev gundê me wê dî. Baliyê me. Yani eşîrek belabûyî yê bira. Xora dibin çavkarî. Belê. Kekê Hecî siyasetmedar ji nav we derketin yanî wekîl serokê bajara ê îl başxan yanî ku em dibêjin ya jî ji nava eşîrê şêx, seyda, dengbêj, stranbêj, alim. Ji xwe şêxên Batiya meşhûr in. Meşhûr in şêxên. Dibêjin mala Şêx Husên. Belê. Yê tarîqetê yî. Belê. Ew li Cizîrê ne? Qesir qesirge qesirge ye. Ew li Basret bîn yanî silala Hîn jî berdewam in ew. Hîn jî berdewam e hîn jî milat. Tekiya wan heye. Hîn jî tekiya wan heye. Rojê Rojê hezar zelam jî biçe yê çaw xwe û xwarina xwe û û awga xwe xwin û welî. Bandora wan li ser eşîrê jî heye yanî tesîra wan heye. Tedî di riya dînî de. Ha tesîra welî ha no bê no bê em eşîr hemî jê re çi ew gî. Gelek baş. Welî em qedrê wa digirî. Yanî em bêjin nava meriva de ya ji li gundekî batiya bêrêziyek çêbibe yek di warê dînî de bêrêziyek çêbibe Ew mala şêx dişin mudaxale. Mala şêxê mudaxale dikin. Mala şêxê em jê vê re çî û em ê mudahale kî hey Xwedê hez ke em ê wê tiştê tameyîn. Gelek baş. Ev wesîfak îslamî yê û însanî yê û ji urfî û adetê kurdan. Nêva eşîrê me yê dî de ji dema tişte hebe em ê şêxê xwe xwe re bî û em ê çî em ê wê tiştê tişta şêx bîje emrê Xwedê em ê Yanî zanikekî hecî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje hûn tev şivan in û hûn her yek ji keriyê xwe mesûl in. Yanî ev şivantiya eşîra Batiya bavê we kiriye, bavpîrê we kiriye. Hûn ê bikin. Seyda yê ku di warê dînî de ku pêş ve çûye, mesûliyeta vê eşîretê dusiyê we û diyê seyda û şêx de ye. Lazim e hûn xerabiyê eşîrê nehêlin xerabî têkeve nav û yek meyildariya wê jî bike hûn vegerînin. Çünkü du gundê me hejda me hat seyda. Du gundê me seb erdê dengê we hat. Belê. Axayê me wê rêkir pî şêxê xwe anî. Belê. Wê şêxê xwe da çû pîşiya xwe wê çû ew her du gund de anê hatin mala Axî an wî mesle li dergê wê kom bî, wê seleheta wa insana axa û şêxê kirin, wê birin destê yêk wê guhîn birayê yêkî û carek dî tişt holî çênebe û em hemî miletê yêkî em birayê yêkî. Hewceyî bi mehkemeyê jî nake, bi emniyetê, bi dewletê. Kuştinayî jî çê bi eynî ha. Xwedê nekî kuştinayî. Dewlet jî rehet e, ciyek eşîr lê xurt bin dewlet jî rehet e. Eynî weliye Seyda. Hey wala. Mamê Hecî ji adetê berê çi mayê li Dêrgulê, di nav Batiya de, li herêma Şirnex? Yanî hûn xweziya xwe bi çî berê tînin, hûn dibêjin wala berê. Ji xêra Xwedê re ema ve şiqiskê en negabiya vî dewrê he. Yanî te nedixwest di vê dewrê de. Ê çima berê hûn li ber çira bûn, heywan bûn. Wekîle hingê ew çira ji vê ceylanê xweştir bû. Germ bû. Erê walla. Yanî çima? Hingê insana petir hiş insana dikirin. Hingê mo petir hiş Meznê xwe dikirin. Mo petir hiş mirovê xwe dikirin. Yanî bext û baweriya berê. Bext û baweriya berê û niho jê kifşe. Zehf kifşe ez berê. E. Belê. E. Yanî berê bi kurtahî hûn dibêjin, hûn dibên wicûda meriv nerehet bû dilê me rehet bû. A niha dilê me re nerehet û wicûd rehet Erê wella. Ê ma min rê çi bikije ku dil nerehet bê wicûd. Xwedê wekîle welê ez belê lê. Yanî Niho çi hebe jî dilê mû nerehet e. Nerehet e, rast. Hema hingê hingê ev tişta hay niho tu nebî jî xal birçî jî bilê belê dilê wî rehet bî. Belê. Saygı hebî. Hurmet hebû. Hurmet hebî. Rûmet hebû, şîmet hebû. Yani mûjek du fêhêt ke sos hebî dema min sos bida te xilas bî. Yani hû Yani di nav neslê berê yê di temenê wî yê dê we de yanî di umrê we de dîs heye. Ev nesl jî here heger kesek nebêje biskine nesla nû wê gelek xerab be. Heger kesek nesekinîne ha. Seyda heger heger kesek tune be va insana bisekinîne tu zanî wê çawa çêbe. Wê bi wey dewrê Selîmê Mistê û Kembelan tune li Iraqê. Wê welî çêbe. Wê welî çêbe Seyda. La îşq û Xwedê me hîvî ji Xweda heye alimên me şêxên me nehêle ev tişte çêbe. İnşallah. Yani tu zanî Mamê Hecî alim û şêx Wesîfa wan bi ziman teblîxê bikin bêjin, bes yê wek we axa û pêşkêş jî bi dar lazim e bizîverîn. Ew xeberê te ye. Rast. Nuha ev tişta heta nuhu min gotî te eva 12 babe meze ema Vê pîşikêşiya milet kî filan kî yanî milet jî Xwedê jî razî bi werî ew gama dike. Hemî yanî texmîna min yanî em siyaneta şêxê xwe digirî, siyaneta melayê xwe digirî yanî eşîra û batiya wine. Em gelê yanî saygîlî ji alima re. Musulmaniya Musulmaniya eşîra me tu no dikarî pirs bikî bi timê eşîra zêdetir e. Em em heta niho jî yanî eynî welî ew ew got berê. Yanî di Quranê de Quran xwendîne di sûretê Hucurat de Xweda Azze we Celle dibêje ya eyyuhellezîne amenû la terfeû eswatekum fewqe sewtin nebî. Dibê gelê ehlê îmanê sewta xwe dengê xwe bi ser yê pêxember nexin. Ulemayê Îslamê mufesir dibêjin alimê amil ha ne her mela. Yê bi ilmê xwe amel dike, yê yê bi warsê pêxember e, bi heqî alim e. Dibêje lazim umet jî dengê xwe bi ser yê mela nexe, bi yê alim nexe ji bo ku ew jî û emîndarê pêxemberan e. Yanî hurmeta ji ilmê re, ji alima re, hurmeta ji alima re qedirgirtina ilmê ye bi rast. Ma ne ilmê be ji bo çi wê ji bo çi wê qedirî bigirin û xisûsiyetek herî baş e. Yanî go meriv ji alima re bi qedr û Gî bo xwe bişkêniş birê xwe misilman re Belê. Ev bijî gelek baş. Heçî alim e, heçî yanî mela yanî em bijî alim. Yanî mela, şêx filan ev wey rêberê me yî. Ev Quranê dixwînin. Yanî rê rêbeya me dike yanî tişta ew bîjin em jî mecbûrî pî biçîn. Belê. Ma ne welê? Rast e. Yanî tiştê bê jî heta emrê me başiyê bike mecbûr em îtaeta wan bikin. Wey ebûxatê me yîn. Yanî mela kû dê bin, şêx kû dê bin em lazima saygê saygê me jê re heye sonsuz. Kekê Hecî hêdî hêdî em tên dawiya bernama xwe dema ku ji bo me hatibû veqetandin hindik maye tişkî kerem bike. Bêje. 25 gundên Batiya Xirabî. Li vê rê. Belê. Belê. Çewra vê dê. Belê. Xirabî te zanî çi ji dinyayê hat. Polîtîkak şaş bû gelek. Belê. Xelkê gundê xwe berda, xelkê heywanê xwe firot. Belê. Gundê xwe berda hatin li vê dê xwe li xwe Batiya girtin. Belê. Xwe ha rehmetî Hecî Uzman girtin. Ma Xwedê lê be înşallah. Hecî Uzman rabî Serê malê erdê wî hebî. Erdê wî hebe ez. Robî banê milet kir, banê eşîra xwe kir, banê miletê xwe, miletê Gucbî hatî lîbî kom go werin. Robî em hemî kom kirî, Robî çarî wey mamê min mela Robî gotin herin mitirê bêxin nêv de her kes kê cihê xaniya we bidigê belaş ne pere hibe. Erdê xwe daya me em ev 25 gunde em ên li ser erdê wî û em li dûr wî ez û xweş gundê banê Botiyanê hatkî ji qona Çiravê navê wî Tirkî Güneyce ye. Eh. Em ji wê de hatiyê no em 40 50 60 70 80 mal yê wî gundiyê ema noler e. Belê. Belê. Xwedê mekanî bi cennet kir. Karekî îslamî kiriye. Amîn. Yanî bûye ensar û muhacirê hatine hewandine. No axayê me dewrgê de heta Diyarbekirê jî tatin xwe tavêtin na axayê me axayê me îşê me pêk tanî. Ez û xwe ji Xwedê şahat. Ev kultur lazim e di nav Kurda de û di nav eşîr û malbata de wenda nebe. Yanî bine însanê wiha xwedî bext û xwedî wijdan û bi şefqet û merhamet tune be, wê însaniyet mehû bibe di herêmê de. Lazim e ev kultur neslê xwe yê nû em bi vê baweriyê, bi vê çandê em mezin bikin. Yanî şûna ev pêşkêşê me yê ku wefat dikin, axa bin, şêx bin, seyda bin, lazim e vala nemîne. Wala elhemdullah kelfetê wî jî baş e. Gelek baş e. Gelek baş e kelfetê wî. Hecî Osman gelek baş e. Xwedê ji we radî be. Gelek baş e. Miletê xwe re saygilîn. Milet jî qedrê we digire. Ser miletê xwe de çi sibe ez kurê xwe jingê bîne kurê yê xwe re wê êne ser Dirê mala min wê ê serdana min ez soyî xwedê tehzî hebe wê tehziya me de rûnê heta û tehzî rabe. Xwedê ji wan razî be gelek baş e. Xwedê ji wan radî be gelek baş in camêra. Belê. Hûn daxwazê xwe yî dawî bêjin kekê Hecî. Silav kê hûn karin ji batiya re ji Em silama miletê xwe hemiya batiya taya keça mîsa reşa xîriga. Bi timê milatê xwe. Bi timê milat. Baş, aleyküm selam. Em selama xwe ji hemiya re rêkî. Yê ji derve jî, em selama yê ji derve jî. Aleyküm selam. Ji wê de heta tu ser selama xwe hevalê xwe. Ser çava hatî. Wey terka gotî her zaman bekiliyor. Hîn kengê bên ser çava bê. Ket vir em mezûbanê xwe hac dikin. Pêrga me dikeve cî ki em mezûbanê xwe hac dikin. Me nas kir rê. Em ê dawim werin. Ez berê jî hatibûm vir. Yanî ez berê jî hatibûm me. Belê temaşevanên hêja bi rastî sohbetek geş bû. Em têr nebûn, hûn jî têr nebûn ez bawer im. Bes dema ji bo me hatibû veqetandin ji ber ku bi dawî bû em ê jî bernama xwe bi dawî bikin. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe li Şirnex li gundê Dêrgulê li eşîra Batiya li oda Hecî Osman Axa bi kurê wî Hecî Muhemed Demîr Xwedê jê razî be Me pêşwaz kir û mazûbantiya me kir. Hevpeyvînek herikbar bû, lê belê bi dawî bû. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û taliyê nebînin, emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.